Bi amadebûna jimarek ji nûnerên rêxistinên civaka sivîl li Dêrikê û workshopek hevtêkilî li baregehê Yekîtiya Jinên Kurdistanê û di bin navê pîlanên îstratîcî li ser heyama pênc rojan birêve çû. Wek Îtîhadê Nisa Kurdistan Sûriye em karê me sivîl e ji bo wekî em va weşatê Amed hazir dikin ji nûnerê xwe re îro mezlema bedar hatiye weşa Amed dê textê stratejî divê nûnerê me gelek nûnerê mezlematê mujtema hazirinê medenî ji bo Remezan çawa heta xwe bixebtin û çawa fêrî textê dibin û meşayê xwe yê yewmî binizmênin bi şikilekî sivîl. Rêxistina Bedail ya Civaka Sivîl bi deha çalakiyên sivîl li deverê ku dikeve ji derveyê desthilata rejêmê wekû ew dibêjin bi kar anîne û mebesta xwe ji van çalakiya ji me re anîn ziman. Em wekû dezgehê sivîl li deverê derveyê kontrola rejêmê kar dikin di mebesta avakirina projên aştiyê. Em niha li Dêrikê ne Di rêya zincîrek workshop re dixebitin. Di rêya dezgehên civata sivîl em niha li navenda Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûrî ne. Rojnamevanek beşdarî di nava evê korsê de dibêje pêwîsta mirov perwerde bibe li ser çanda sivîl û bizanibe çawa mafê xwe qezenc bike bi şêweyên aştiyane. Ez weke yeka bajar min gelek sûde jê wergirt weke ez yeka ez rojnamevan im hemla me jî girêdayî bû bi elamê bi navê Hurriyet Re'î we Te'bîr em perwerde bûn em çawa karibin vî karî bikin bê ku em rê enf îstemal bikin. Di nava salên şoreşa Sûriyê de bi deha rêxistinên civaka sivîl hatine damezrandin. Û bi armanca ku bikaribin alîkariyên mirovî û sivîl pêşkîşî milet bikin. Lê li gorî hin çavdêr dibêjin karê evan rêxistina aloz e û bandora xwe weko pêwîst di nava civakê de pêk nehînane. Smaîl Elî Ark, Dêrik.